Pawlos jiyanek hêsan derbas nekir. Petros jiyanek hêsan derbas nekir. Îsa Mesîh bi xwe bi xwe jiyanek hêsan derbas nekir. Hemî di tengahiya ran derbas bîn û hemîn Tengasiyên giran di jiyanê de dîtin. Pawlos dibe an Petros dibe an Îsa Mesîh jê re bê rûmet bi xwe bi xwe dibe. Yanî em balê xwe didin jiyanê hemiyan, em ê sekin hemî di deroqên zor û zehmetiyê re derbas bîne. Kesekî ji wan ku tu bibê jiyanek hêsan derbas kirin tune ye. Û Îsa Mesîh xwe bi xwe jî jê re bê rûmet carekê got çi? Got di dinyayê de hûnê tengahiyê bibînin. Lê belê dilewir bin, mêr bin, mêrxwaz bin, şêr bin, netirsin, ji ber ku ez li hember dinyayê bi ser ketim. Îcar di vir de ji me re tê xuyakirin ku tengahî, Zehmetî di dinê de dibe ku hebin. Petros an Pawlos. Pawlos di balê xwe bide jiyanê Pawlos tê sekê çiqo qurba carekê xwar, carekê lê xistin, carekê qeyîq di bin de hilweşî, carekê ket yanî çend cara carekê ket zîndanê. Û demin hencora demin dirêj jî di zîndanê de ma. Û demê derdiket mizgîniyê di pir bajaran de dihat qewitandin, dihat azarkirin. Ha, yanê di jiyanê de zehmetî dibê ku werin. Yanê jiyan bi xwe zehmetî tê de heye. Derd tê de hene, tengahî tê de hene. Lê tiştê ku tev baş û qenc çi ye? Demê ku di wê tengasiyê gî de, di wê zehmetiyê gî de, demê ku tu şikriyê Xwedê dikê û tu şikriyê xwe ji Xwedê dixwazê û tu xwe ji Xwedê ve nêzîk dikê, tu hêza xwe ji Xwedan tu distînê. Tu destî Xwedan di nav vê tengasiyê de dibînê. Tu başî û qenciya Xwedan tu dibînê. Di wê lewaziyê te de, di wê zeîfbînê te de tu hêza Xwedan dibînê. Îcar yanê jiyan bê zehmetî çênabe. Zehmetî, tengahî dibê ku werin ji ber ku em di nav jiyanek tijî xerapî û guneh de em dijîn. Belê û tiştî din ji nişka ve tişt çêdibin. Tê balê xwe pê diyê hencara jiyan bi aramî derbas dibe, bi aştî derbas dibe, tê seke her tişt li ser hev e, ji nişka ve tiştek derdikeve meydanê. Ji nişka ve tişt çêdibin. Jiyan wisa ye, jiyan hana ye. Ji ber vê yekê ji me tê xwestin ku behweriyê me re, hêviyê me re û hezkirinê me re her tim bi Xudan ve girêdayî bê û hebe. Yanî jiyan behwerî ye. Divê ku behwerî me re her tim bi Xudan hebe. Wek ku gotinek di nav civakê de tê gotin dibêjin ku benî Xudan bermede. Ji ber ku rojê ku tu ji Xudan an tu benî Xudan berdê, rojê ku te benî Xudan berda, Wê rojê zanibe ku bûşantî di nav te de çê dibe. Demê ku bûşantî di nav te de çê dibe, wê çaxnê Îblîs wê bûşantiyê dest xwe votînê û jiyanê te li ber helakbînê ve dibe. Te helak dike, te rehet dike, te fiqore dike, te ji hal dêxîne, te tev du hildiweşîne. Lê demê ku tu gozî Xudan dikê, demê ku tu ji Xudan vo nêzîk dikê, tu şikriyê Xudan dixwazê, wê çaxnê navî Xudan navekî herî mezin e, herî hêzdar e. Wê çaxnê tê bibînê ku Xudan alîkarî te dike. Ji ber wê yekê jî Xudan got ji min vo nêzîk bibin, Ez ji we vo nêzîk bibim. Îcar ji Xudan vo nêzîk bibin. Demê tu ji Xudan vo nêzîk dibê, ji nû vo aramî, Aşitî û hezkirin û aramî nav te de çêdibe. Îcar jiyan bê zehmetî çênabe, zehmetî dibê ku werin. Yanê çiya bê gelî tune ne. Ji ber vê yekê di jiyana me de divê ku em di geliyan re derbas bibin an di newala re derbas bibin. Û demê ku tu di wê newalna re derbas dibê, demê ku tu di wê tengasîna re derbas dibê, ji bîr neke her tim şikriyê xwe ji Xudan bixwaze. Her tim bêje ya Xudan tu rêberê min e, tu hêza min e, tu zêde bibe ez kêm bibim. Îcar zehmetî dibê ku werin. Lê di wê zehmetiyê de, di wê êşê de, di wê tengohiyê de tê hêza Xudan û başî qenciya Xudan tê bibînin.